Musulmanê ezîz, hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, ji Xwediyê berfa bariyayî, ji Xwediyê barana ku dikê bibarê, Rebbê alemê ezze we celle ra. Selat û selamê Xweda li ser Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam ra, selama Rebbê alemê jî li ser we giya ra bê înşellah. Min ji we ra ayeteke Xweda ezze we celle xwend. Li ser wê ayetê çend şîreta li vê nefsê xwe bikim, paşê li ser wê ayetê çend şîreta emanete nefsê we bikim. Xweda Ezze we Celle di wê ayetê ezîmuşşan de dibêje ku di wê ayetê muqeddes de, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê dibêjin ku Ya Rabbî me bi dil û can îman bi zatê te kiriye. Ya Rabbî îmana me bes bi te heye. La teqnetu min rahmetillah, Umûdiyê xwe ji rehmê Xwedê mebirin. La teqnetu min rahmetillah, Umûdiyê xwe ji rehmetê Rebbê alemê ezze we celle mebirin. Xweda ezze we celle xwediyê erd û ezmana ye, xwediyê rehmê ye, hem Rehman e hem Rehîm e. Umûdiyê xwe ji rehmê Rebbê alemê ezze we celle mebire. Xweda Ezze ve Celle di vê ayetê de bi me re şorê dikiye, Ey misilman madem te îman bi min kiriye, tê umûdiyê xwe ji rehmetê min nebiriye. Di vî zemanî zor de, di esrê 21 de, di sala 2021 2022 diya de, li welatê me li vê derê em niha ketine 21 ê ocaxê ye. Heya niha baranek nebariya, pirrek misilmana digot ku, Dikê kevir ser me de bibarin, baran nabarê, berf nabarê, me hêdî berf bîr kir, me baran ji bîr kir, em ne layîq in, Xwedê ser me de neba nabarînê. Heger ku Xweda Ezze we Celle bi kîloyê me ve binêriya, li gorey giranî îmanê me, li gorey kîloyê me li ser îmanê ku rehm li me bikira, ez li ser vê nefsê xwe bêjim, hûn jî her keş xwe re li ser nefsê xwe şorê bikin. Eynî kevire ser me de bibariyana, keviri dereng man. Ama Xweda Ezze ve Celle li goreyî hereketê me, îmanê me, giraniyê me li me rehmê nakiye. Rebbê alemê Xwedanê rehmê ye. Di sûreyê Fatîha de dibêje, Er-Rahmanîr-Rahîm. Li ser rûyê dinyê ku çiqasa gunehkar, ku çiqasa ehlê îman û ehlê înkar hene se. Xwedê rehmê li her kesekî dike, çimkî li ser rûyê dinyê em e di îmtihanê de ne. Haşa Xweda Ezze ve Celle ne dijminê ebdê xwe ye. Binêrin Xwedê rehmetek li ser me da baran. Ê elhamdulîllah Xwediyê erdê Xwediyê ezmên Rebbê alemê ye. Berf li ser me da bariya. Vêca em ji devê hinek misilmana dibîsin yaw ma va zemanê berfê û berf bariya darê me gî tev şikestin, erewê me naşixuline, nixaşekî me hewê em nikarin herine derekê ye. Êşte axurê me çokmîş bûn, heywanê me di bin axura da mirin. Heywanê çolê ye birçîn e îşte nizam çi dibêjin dibêjin dibêjin. Meri dikî sualê ji hikmetê Rebbê alemê ezze ve celle nekiye. Xweda ezze ve celle berf baran şan û şerefa wî ye xwediyê rehmê ew e em layîqe berfê dîn li ser me da berf baran. Yûnusê Emre dibêje ku hele bisekinin em binêrin ka Xwedê dikê di heqê me de çi bike, ku Xwedê di heqê me de çi bike se Xwedê di heqê me de xêr dike. Xwedê di heqê me de xêr kiriye. Ama em însan em hinekî sebir nakin. Em suala ji hikmetê Rebbê Alemê Ezze ve Celle dikin. Tu heqî me tune em suala ji kirinê Xweda Ezze ve Celle bikin. Çunki va aqilî me, va mecî me. Nikanê suala ji hikmetê Xwedê bike, nikanê hikmetê Rebbê Alemî Ezze ve Celle fehm bike. Ez ji we re mîsalekê bidim. Rokê Xoce Efendiyek, dibêjin ku Xoce Nesrettîn, we jî navê Xoce Nesrettîn bihîstiye. Xoce Nesrettîn germa havînê ye, nola welatê me germ e. Darê xwe davê bin siyê dareke gozê. Ê gozê goz girtine, Xweda Ezze ve Celle ew dara bi goza xemilandiye, çito şeba û nolê findiqa goz girtine. Serî xwe radike bi gozê ve dinêrê kêfî xwe xweş dibe. Ya Rabbî elhemdulîllah ji şan û şerefê te re dibêje. Ku carê jî li hêlê xwe rastê dizivirê, dinêrê wê de du sê mit kundir hene. Kundirê qişî em dibêjin ya niha zivistan hat tam zemanê wa kundiranayê. Ê lê dinêrê. Mitê kundira yanî qasî tiliyê merayê. Tenik e. Ama bi meyweyî kundir va dinêrê ê maşella qasî serî merayê. Kundirê awa girtine bi şitê kundir va dinêrê vedigerê vê ca bi kokê darê va dinêrê. Ê dare qalind e, darê viqasî ye mezin, viqasî siyê li derê dora dikê, dareke viqasê îhtişamli, meywê wanî ye çûçî girtine, bi kundir va dinêrê kundir qasî serî mera girtiye. Bi xwe xwe ra diwêjê. Hanî em jî diwêjin ya ya Rabbî va berfa, va barana, va îşa, va kara. Ew jî dibêje, Ya Rabbî diwêjê, ez bi darê va dinêrim, dar viqasî ye qalind e, ê ez bi meywê wê va dinêrim, awanî ne qasî nokekê ne. Ez bi kundir va dinêrim, ku tu hema destî xwe bidêkî kaşkî dikê kundir werê hilkişandine, tu quweta wî kundirî tune, mitê xwe çiqasî ye tenik in, ama vêca ez bi meywê kundir va dinêrime, a qasî serî min girtiye. Ya Rabbî sualê ji hîkmetê te nêkirin. Ama ez dixwazim fehm bikim va çi hîkmet e ya Rabbî di darê de di kundir de dibêjê li wê derê dikevê xew. Ku dikevê xew ê bayê havînê bayek tê li darê gozê dixê goz hinekî dihejê gozeke jê dikevê di serê serê Xoce Efendi de lê dikevê. Ku goz di sêri de ket hema bi xwe hisiya xwe ji xew çekir nişkav da. Serî xwe rakir bi darê va nihêrî, li teniştê xwe nihêrî, gozeke ji darê ketiye hatiye di sêri de lê ketiye. Bi xwe xwe re diwêje malê min neşewitiyo, min çi ra sualê ji hîkmetê Rebbê Alemî Ezze we Celle kir. A binêre Xweda Ezze we Celle li ser vê goza ji darê ketî dersek da min. Got Xwedê nekirî ku vê darê gozê ku kundir girtiwiyana, ew kundira ji darê biketa di ser serî min de lê keta, ne qafî min e deh parça bûye, malê min neşewitiyo. Min çira sualê ji hîkmetê Rebbê Alemê Ezze we Celle kir? Yanî yek tişt hene em fehm nakin, ama bira em vê rind zaniwin, Xweda Ezze we Celle ku çi dikê ser li ser rûyê dinyê her tiştî ji xêrê me ra dike. Çimkî Xweda Ezze we Celle berf, baran, meywe, heywan tev ji însana ra kiriye xizmetkar e. Semedê xizmetê me însana va berfa bariya, Em ê sualê ji hikmetê Rebbê Alemî Ezze we Celle nekin û em e umûdiyê xwe ji rehmetê Rebbê Alemî Ezze we Celle nebirin. Va ayeta li ser Wehşî nazîl diwê. Wehşî Seyyiduşşuheda Hezretî Hemza şehîd kiriye. Ayetê wê ayetê Pêxember aleyhî selatû weselam li ser kaxetekê yazi dikê ji Wehşî re dişînê. Ku Wehşî vê ayetê Rebbê Alemî Ezze we Celle dixwînê, li ser vê ayetê çongê Wehşî dişkên, Wehşî tê bajarê Medînê îmanê bi Rebbê Alemî Ezze we Celle dike. Berê Pêxemberê me jê re yek ayet ya zikirine, gotiye ku ku gunê we çiqas ye pir bin jî Xwedê kanê guna af bike. Baxliye şan û şerefê Xwedê ye. Wehşî cewab dayê, gotiye ma Xwedê yekî nolê min qebûl dike, yekî nolê min af dike, Li ser vê gotinê wehşî Xweda Ezze we Celle vê ayetê nazîl dike, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê diwên ya Rabbî me îman bi te kiriye, la teqnetû mîn rehmetîllah, Umûdiyê xwe ji rehmetê Rebbê Alemî Ezze we Celle mebirin, Înnellahe yexfîru zunûbe cemî'a, Ku gunê we qasî kopikê li ser behrê wê se jî Xwedê bixwaze kanê wa gunê we af û mexfîret bike. Em jî umûdê xwe ji rehmetê Rebbê Alemê Ezze we Celle nebirin, hem li ser rehmetê li ser rûyê dinyê, hem li ser rehmetê li bin rûyê dinyê yanî axîretê. Gerek e em umûdê xwe ji rehmetê Rebbê Alemê nebirin. Yanî baran dibarê, misilman dibêjin çira baran viqasî zêde bariya. Baran nabarê, misilman dibêjin çira baran nabarê ye. Hûn zanin çend çend meha berê di ortê havînê de germê havînê li Antalya, Li anî tam em bêjin li welatî me di ortê welatî me de kezewê me şewitîn, ar bi ormana ket, orman dişewitine, teyarê avê radikine, teyare nikanin wê wî arî vemrînin, îtfaiye dirivinêke, îtfaiye nikanin wî arî bi ormana ketî vemrînin. Xocê me çi kirin, Xwedê ji wan razî bin gotin ku em umûdiyê xwe ji rehmê Rebbê alemê nebirin, bira havîn bê ku Xwedê bixwazê se Di nava cehennemê de kanê cennetekê ava bike. Em derkevin destê xwe li ber Rebbê Alemê vekin, em dua bikin. Derketin, dua kirin, hineka te'nê xwe pê kirin, hineke îmansiz, qasî ku bîlimê îman dikin, bi Xwedê îman nakin. Wana rawin yazi kirin li ser Twîttera, li ser der dora. Gotin ku vanayê bêaqil derketine yagmûr duasiye, dua dikine. Ma vana nizanin di tarîxê de, di vê mewsîmê de li Antalya, li vê derê, li filan derê, li welatî me di vê mewsîmê de baran tu caran nebariyayê. Vana rawin te'nê xwe bi wan misilmanana kirin, Xwedê jî got hûn in te'nê xwe bi wan dikin. Baranek şand, baran bariya, bi wê baranê ew arê Antalya hate vemirandin. Em gî ji vê re şehde hûn. Got Xweda Azze ve Celle bixwaze nolê min gotî kanê di navê cehennemê de cennetekê ava bike. Bes bira em umûdiyê xwe ji rehmê Rebbê Alemê Azze ve Celle nebirin. Yanî ku gunê me jî çiqasî pir dibin bira pir bûn. Di nav me de kesekî bê gune tune. Berî giya gunehkarê tewrî mezin ez im. Em kes neyê rû spî ne. Xwedê rûyê me li axîretê spî bike înşellah. Li vê derê nefîs, zimên yöneltmişe hereketê dike, zimên şixulandin dide, ziman û diwêje bêje ez î bêgune me, ez î bêxeta me, ez î bêqusûr im. Halbukî faîz kiriye, dizî kiriye, fesadî kiriye, hasûdî kiriye, ku tu çi xerabiyê dixwazî gî li ser heye, ama nefs tim xwe deridixê pakiyê. Nefs ji xwedî xwe re dibêje ku bêje ez î bêgune me, bêxeta me, bêqusûr im. Nefs xwe tim derdixê pakiyê. Ama ji me kesekî bêxeta, bêgune, bêqusûr tune. Ê bêqusûr bes Rebbê Alemê Ezze ve Celle ku gunê me qasî kupikê li ser behrê jî diwin. Ku gunê me dixwazî bira qasî vê berfê bariyayê wê. Binêrin çiqasa berf bariya. Bi tona, bi mîlyon tona. Alem tev werê arekê nikanê berfekê barandin bidê. Xweda Ezze ve Celle ji ewra re emir kir, ewra berf baran. Ku gunê we qasî vê berfê bariyayî win se jî, Xwedê bixwazê se kanê gunê we af bikê, bes win umûdiyê xwe ji rehmê Rebbê Alemê Ezze ve Celle mebirin. Ku çend sala berê di sala 2018 de baran nebariya nebariya misilman derketine baranê careke din destê xwe vekirin got ya Rabbî baran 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 ê elhamdulillah Xwedê qapiyê erd û ezmana vekirin got çito di zemanê Nuh aleyhî selam de pencerê ezmana hatine vekirin baranek bariya tofanek li wê derê çêbû ê kafir gî tev helaq bûn li welatê me jî tê bîrê we tê bîrê min e. Yanî ez dibêjim herhalde nozdeyî mayîsê û nozdeyî mayîsê welatî me yî germ e. Li nozdeyî mayîsê de me kurk li xwe kirî û xwe dawû ber roj û qasî sar bû baran dibariya di nozdeyî mayîsê de. Li Sirûcê li welatî me nikanbûn cinaze ji avê erdê kirina. Tirb di kolan av ji tirbê derdiket. Ez li xwe bûme şehde. Me tir û kola nikanbû cenaze têkira me çû li dereke di tirb kola. Viqasî baran bariya dûra dîsa hineke bêbext derketin. Te'nê xwe bi duayê misilmana kirin, bi xocê misilmana kirin. Got va yağmur ekîbiya di ku de xeyb bîye. Viqasa baran tê barandin ra bira vê carê derkevin dua bikin bira baran nebarê. Yanî însanoxli benî adem li ser rûyê dinyê memnûn nawe. Xwedê nikanê însana memnûn bike ya. Em dikê çito cîranê xwe memnûn bikin. Em dikê çito xoceyê xwe memnûn bikin, em dikê çito ewladê xwe memnûn bikine. Xwedê nikane însana memnûn bike, însan memnûn nawê ye, însan warliqekî wanî ye. Qewmê Hezretî Mûsa aleyhî selam di bin zulmê de wûn, Fîrewn wiqasa zulm lê dikir. Mûsa aleyhî selam got li pê min bimeşin, pê li Hezretî Mûsa meşiyan, hatin li ber devê behrê sekinîn, behra Nîl, Hezretî Mûsa aleyhî selam gopalê xwe li behrê xist, Behr di ortê re veqelişiya, di nava behrê re meşiyan, xelas bûn, derketine sahîlî selametê. Xweda Ezze ve Celle Fîrawûn û eskerê Fîrawûn tev di nava wê avê de fetisandin. Paşê qewmê Hezretî Mûsa got ku ya Mûsa ji Xwedê re bêje, bira ji me re ji ezmana de goştî keliyayî bişînê, goştî biraştî bişînê. Ji wan re goşt hat, goştê qarûta, goştê xwe xwarin. Qenaetiya xwe bi wî goştî nekirin. Ya Mûsa got, Vê carê ji Xwedê re bêje ew tiştê ji erdê derdikevin, nîsk e, pîvaz e, sîr e, fasûlî ye ku çi ye se, bira hîdo ji me re keskayiyê bişînê. Xweda Ezze ve Celle ewa jî şand. Careke di qenaetiyê xwe bi Rebbê Alemî Ezze ve Celle nekirin. Meseleyê dirêj e, Hezretî Mûsa aleyhîsselam çû ser çiyayê Tûrî Sîna. Ku vegeriya hat nihêrî va zalim kurê zalimana zêrê xwegî tev hilandine ji xwe re berxeke zêrî çêkirine, kirine pûte ji wê berxê re îbadetê dikine. Xwedê jê re av veqelişand ji avê xelas kirin, ji ezmana de goştê biraşî şand, ji wan re nîsk şandin, fasûli şandin, ji wan re wiqasa tişt şand, ama ew însanana bi kirinê Rebbê Alemê Ezze ve Celle memnûn newin. Yanî însan ji Xwedê memnûn nawe malesef. Ama madem em misilman in, me îman bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle kiriye, got Xweda Ezze ve Celle çi dayê me yê se li ser rûyê dinyê? Em dikê memnûn biwine bi dayînê Rabbê Alemê Ezze ve Celle. Haşa haşa ewladekî ehlaqsiz dayê te, ewladekî engelli dayê te, xayîngeke terbiyasiz dayê te, bavekî bêbext dayê te. Got çi dayê te ser Rabbê Alemê Ezze ve Celle ji te re kiriye wesîla îmtihanê ye. Ew ewladî ehlaqsiz, ew ewladî engelli. Ewa semede te îmtihan e ey misilman, Rebbê alemê te îmtihan dikiye, li vê derê tu dikê belkî tengayiyeke mezin bûnî, ama va tengayiya piştê mirinê te semede te wesîla cennetê ye. Ya Rebbî tu rehmê li ser dilê me de bibarînî. Ya Rebbî ku çi di heqê misilmana de xêr ese, ku çi di heqê erdê me de, darê me yê fistiqê de, zêviyê me de, Got çi xêr ese ya Rabbî? Berf xêr ese tu berfê bibarînî, baran xêr ese tu baranê bibarînî, got zîpik xêr ese ya Rabbî tu zîpikê bibarînî. Ya Rabbî tu xêrê li ser me de bibarînî. Wa eqûlî qewlî haza wa es'elullahe lî we lekumut tewfîq. Estagfirullah.